Selamun aleykum. Ez ji êla redka Memê kurê Bekir, Bekirê Mihemedê Misto, Mistoyê Celîl, Celîlê Qecer. A wexta şerêkî Ûris ra jî hatine derbazî valî bûne, rehmetiyê bavê min got ez terkiya Evdî ez kirime terkiya xwe got wî çaxî ew solne çoçele hewne digot pehniya wan ha mîna mîs bûye çi bûye sapok bûye xwe jî. A got ez terkiya wî şiyar bûm got em hatin got êla me em bêjin ewa geda hinek ka em bêjin wê derê gule direşandin. Hetanî em bêjin bin tesîra nîşanê derkeve, îca got ewana hineka vira çok vedan, îca hineka bin tesîra atêşa wan de heywanê me, malê me gi dizivirin danîn dihatin. A got law welleh navê yekî Miho got ew qutiya ciya min eşyayê wê got wê Wêya kirûn got çêlekek û got ewî danî got hema ayînê ew çêleka ji hewîn qetiya revî çû got ewî ji da pey çû diha nehat. A got wexta ke ez hatim got gotem ez peya kirim got got belkî here binê re ew heye. Gede hatin nehatin got newal kete ortê got ez çûm got min lê nihêrî tênî got wexta ez zivirîm got gurek min derket. Got gur ez dest devê xwe wî te paqim yanî yêra wî ji belî û heta rehmetî wefat kir. Got gur deva vî te min got ewî Evdil ewê Evdî got kire qareqar got kurê wî Celîl got Ewî ki şerre de hatiye kuştinê got ewiya got pişt xwe zivirî got zivirî hat got hema ewê çoçelê ve min jî qafê gur de dayê zanî a got got kur hela binêre ew gur e çi ye got ew se ye Bekir girtiye a got revî anî hat ez wexta ewî dî ew xelas bû kuro got çû xelas bû got tiştek nake ez ê lêxim. Ew bi dest min der xelas nabe. De son dixwarin got rehmetî bavê min xwe jî dewî çaxî 15 16 salî tam dihate pîrî. A got ez anî hat got ez ji gur xel got gur ça revî çû got ça nîşan hilda lê xist got axlê pêz hebû wê derê. Her lingê wî ye pêşîn dikeve walî êxil yê paşî jî dikeve valî êxil. A got anî hatin qut qutî kirin got ez ortê re derbas kirim got got belkî gurê har be. Awalewî şerî de jî asta ku ku hinek atêş dikir, ji hineka mal, zar, çolî çocix top dikir dianî, ku ji hinek disekinî wan jî atêş dikir, ji ewana bin destega wan de avî qirarî ku em hatin şerê Uristan.